Îro Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed konferansek rojnamevaniyê li dar xist bi riya Navenda Kurdî ya Lêkolînan. Îlham Ehmed got, Şam bi gotinan îdia dike ku Kurd birayên wan in lê li dijî Kurdan komkujiyan pêk tînin. Îlham Ehmed dibêje gotinên Ehmed Şerع rasterast ragihandina şer li ser herêma wan ango Bakur û Rojhilatî Sûriyê ye. Her wekî dibîne ku desthilat hewl dide ku di navbera Kurd û Ereban de şerekî navxweyî derxîne û divê her kes li hemberî vê gavê hişyar be û ji bo diyalog û bidawîkirina şer bixebite. Îtîfaqa yekê Nîsanê jî wisa bû. Ji bo vê em wisa dikarin bêjin, bi erebî wisa dibêjin, divê tmesken la titmekken. Xwe nerm dikin heta ku xwe hakim dikin di vî welatî de. Siyaseta ku didin meşandin, zihniyeta ku didin meşandin di vê çerçevê de ye. Yanî ji bo nepêkanîndina yekê Nîsan her çiqas em bêjin aliyê me de jî di hinek ciya de kêmanî derketibin viya em dikarin bêjin qebûl bikin lê bi giranî zihniyeta ku nehiştî va îtîfaqa pêk were aliyê wan de ye. Nîzkatiyên ê ku vê hikûmetê nîşan dane saleke hatine ser desthilatê di hundirê salekî de Yek, komkujî pêk anîne derheqê hemû pêkhateyên ê Sûrî de. Faqa a êrişa li ser Şêx Mexsûd bi eweke navdewletî çêbû. Êş û azarên ku li wê derê bi xwe re derxistin ortê, em vêna xwe berda berpirsyar dibînin, lêborîn dixwazin ji gelê xwe û di vî warî de zeman û demê wê werê çi hesab tê xwestin em jê re amade ne. Mesela Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi temamî yanî bi êrişeke yan jî bi konsepteke navdewletî hatiye kirin. Li ser Dêrhafir û Meskenê îro hêzeke mezin carek din anîne wê derê. Niha ji derbarî vê mijarê de me însiyatîf pêşkêş kirine. Hêzên navdewletî li ser xetê ne. Bi Tirka re jî em diaxivin. Bi Emrîkiya re jî axaftin heye. Însiyatîf hatine pêşkêşkirin. Di çerçeva vê însiyatîfê de em li benda bersîvê ne. Yanî di programê de ew beşê ku hatiye weşandin bi fermî rê li pêşiya şervekirin e. Gava ku alîkî de dibêje Kurd birayên me ne, ema heta bi niha tiştê ku te aniye serê Kurda di hundirê Şêx Mexsûd de komkujî ye. Ev Kurd çawa dibin birê te ku tu bi ev qasa endamên xwinî tundrew berê wan didê taxekê û wan însana tu didê ber qetliamê ev çawa biran? Ne mimkîn e ku hikûmeteke doxru dirust jê derbikeve. Ne mimkîn e ku bi vê şêwazî rê li pêşiya çareseriya vebibin. Ji bo vê me gelek hewl da ku bi şêwazekî him agirbest çêbibe him jî em birîndarê xwe em derxînin. Bersîv dayîn tune bû ji aliyê Şamê de. Heta ku bi Tirka re me danûstandin kir, me got hûn rolekî bilîzin di vê mijarê de. Û ewana ji aliyê xwe ve yanî êdî muxatabê me bûn Tirk ne nebûn nebûn Şam. Bi rêka Tirka êdî me dikarîbû em gaz birîndara derbixînin. Û li ser vî esasî yanî rewşekî derket ortê wisa tê fêmkirin Ewana bi rastî jî di aliyê dan û standin yanê biryara ew ê dan, biryara qirkirinê yanê. Adarê de eger pêk nehat yanê eger pêk nehat bawer dikim yanê dikevin merhelake nû ji tekoşînê.